Rêjîma Îranê tevî ku nasnamê nade xelkê Belûç wan binçav û bêserûşûn dike. Pêka rapora Resede Belûçistanê li roja duşemî dehê çîriya paşîn hêzên hovên serbazî yên Rêjîma Îranê bi belgeya yasayî û bi awayê xwe serane êrîş kirine ser gundê şandehiyê ser bi bajarê Sîb û Soran û çendin cîn û zarokên Belûç ên xelkê vî gundî binçav kirine û bo cîhek nexûye veguhastîne. Pêka rapora Resede Belûçistanê wan hêzan bi awayekî hovane û bi çêkirina rewşeke sam û tîrsandinê li vî gundî ev hewvelatiyên Belûç binçav kirine. Rêjîma Îranê gelek caran xwê ji dana nasnamê bi xelkê Belûçistanê dîparêze û hejmareke zêde û nexûye ji xelkê Belûçistanê bê nasnamê mane. û her carê bi hêçetekê ji aliyê rejimê ve têne girtin û li jêr navê Efxanî û Pakistanî ji Îranê têne derxîstin an tohmeta sîxurîkirinê bi van dîdin.